Di wextê ku em hevalê Mihemed Eyo Serokê Encûmena Xwecihî a Xerbî Qamişlo em pîroz dikin li ser azadbûna wî. Her wiha em şermeza dikin girtina wî ji destpêkê de wê çaxa hat girtin bê sedem hat girtin. Feqet bes ji bo hevalekî çalak e û kar dike û xebatê dike di hundirê encûmanê de û di hundirê partiya xwe de. Em dibêjin yanî ev gavekê gerek bi dawîbûna yanî girtiyên siyasî bê. Hemû girtiyên siyasî ê di zîndanê PYD'ê de divê azad bibin. Ev karekî xizmetê ji pêşeroja kurdî re nake. Di wextekê ge îro dinya tev dozê li me teva dike yekbûna ew yekrêziya refê kurdî di van dema de bi rastî berdewamkirina Yanî girtiyên siyasî yanî gelek hevalê me yî din jî hene di girtiyên di di zindanê PYD'ê de ne. Em doza azadbûna wan teva dikin û ge ev kesana azad nebin wê yanî wê erdî tune be sibe gem karibin li hevdû bikin.